destpêka ku diçû min behsa te ji her kesî re dikir. Ez diçûm kuy derê û min a te digot. Wê çaxê birên hînakê nû bû. Lê dem derbas bû û min te ji bîr kir. Ji carkê ve tu nehat bala min. Ne gunehê min bû, ji xwe bipirs, tu winda bû. Ma ku tu niha li vir ba, çi hewce bû sal di navbera min û te kevin û ez te ji bîr bikim, çi hewce bû? Gelek caran te digot dûrbûna ji dayikê mirin e, ez jî wek te dihizirîm û min wek te dikir. Lê kî çû, kî ma, kî dayika xwe di nav desta de hişt? Ma ku tu niha li vir ba, Çi hewce bû ez gotina xwe bi ser gotina te xim û tu li ber êrîşê rexnê min bikevî? Çi hewce bû? Darên di hewşa te de hişk bûna zuha bûne, giriyên zuha dikin. Di kêliyên goçûkan ji şaxên wa bar kirin. Ma gotin ha li vir ba. Çi hewce bû tu tembîniya wan cîrana bikî ku av bidin. Ji xwe ku dewl di bêrê de qetiya be û ewrên barana bi sebeba te ji dara xeyîdî bin, çi hewce bû? Ez gelek dêşim. Ez gelek dêşim wexta ku çavê min li deriyê mala te dikeve û girtiye. Erê deriyê mala te girtiye. Rojekê heye tu bê. Heye weko her deriyekî vekirî bimîne û tîna rojê li qorzîka oda te kevî ji mişk û gumgumoka azad bikî. Bêhna te jê bê. Ma got niha li vir ba. Çi hewce bû xanîkê te serê xwe ji dilopa xwar bikî û di nava xanîka de bêxwedî û sêwî bimînî. Çi hewce bû? Biqeher li ba min civat her êvarî wekû berê digere. Û tu tenê jê kêm e. Yê dikene, yê distirê. Û yê di dûmana çixara xwe de kûr û kûr diçe. Qedehên çayê vala namînin û ji xwe agir di ber çaydan re nagê hetanî derengî şeva. Sala par wekû vî çaxî tu jî hebû. Ma got tu niha li vir ba. Çi hewce bû ku şûna te vala bimînî û li wê derê tu bêcivat bî? Ma got tu niha li vir ba. Li kêleka wê dotmama xwe û te bi destê xwe çavê wê kil kiriba û te têlek ji porê wê bi tembûra dilê xwe girêda.